جوکê avê. Qenabî bername me îro ya xewna heqê qenala avê cokê avê. Cokê avê însan dixew de bibînî şîrova wê na çi ya. Mêzenin bala xwe bidinê evanê vê derê hemû curê wê nane. Curê cokê avê ne. Cuda cuda ne. İnsan dixew de coka avê bibînî, qenalê bibînî, biçûk bî mezin bî. Misal biçûk bî mezin bî. Tu bibînî yanî ya jî tu dixew de bibînî tu coka avê çê dikî. Tê ser erdê xwe, tenî ser bexçê xwe ya jî tu tualeta xwe bi ser vegirêdî. Şîrova vane çi ye? Yeko yeko ez ê ji we re bibêjim. Dîtina cokê avê qenal. Qenal binêre. Bala xwe bidinê. Dixew de dîtina vana çi ye? Ya delaletî ser jinê dikî, ya delaletî ser mal dikî, ya jî delaletî ser ilim dikî, ilim. Belê. Ya jî delaletî ser ilim dikî. Êgo bînî dixew de gewa wî qenaleke avê îcar dikî. Qenaleke avê îcar dikî. Şîrova wê ne çi ye? Dixew de dibînî ga qenaleke avê îcar dikî, şîrova wê ne çi ye? Ez ê wî jî ji we re bibêjim. Ê bibînî dixew de qenaleka avê îcar bikî, wê bizewicî, wê ji wê zewaca xwe jî kê karekî mezin bikî. Binêre bala xwe bidinê coka avê ye. Cok. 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 Bala xwe bidinê guhdarên hêja ev coka avê ye. Ê dixew de vê cokê bibînî şîrova wê ev e. Wê bi jineke wilo re bizewicî ku wê ji wê jinê gelekî îstîfade bikî. İstîfa yani wê kar bikî karê malê dinyayê û aborî. Wê jina xwe aboriyê jî kê îstîfade bikî. Ya jî wê ji kesayeta xwe re karekî taybetî bikî. Ji dînê xwe re jî ya ji dinya xwe re jî. Hinek jê jî halo dibêjin, hinek jî ehlê xewna. Hinek jî ehlê xewna dibêjin. Hinek qîla dibêjin, hinek ehlê xewnê dibêjin. Êgo qenala avê bibînî dixew de wê zerarek ji ehlê mala wî lê bî. Zarokê wî, xwediyê wî, birayê wî, pismamê wî wesaîre. İnsan dixew de gelek coka bibînî, gelek qenalê avê bibînî çi ye? Delaletî ser xizmetçiyê wî dikî, işçiyê wî dikî, heywanê wî, ereba delaletî ser wan dikî. Belê. Tiştê ku pêwîstiya wî pê heye, ew tişt delaletî ser wan jî dikî. Delaletî ser rizq jî dikî. Yani wê bîxwedî dikan, wê bîxwedî bazar. Belê. Êgo bibînî dixew de, dixew de bibînî ga coka avê di kolî
تێنی سەر عەردێ خۆش بووە عەردێ خۆ پێ ئاو بدی کە ئەو چییە تخەو دەتبینی جۆکە ئاوێ دکۆلی ji bonî avê benî ser erdê xwe erdê xwe pê av bidî ew çiya belê delaletî ser wê ew însan dowlemend bî belê wê helê wî farê bî û wê perê xwe malê xwe li zarokê xwe mesref bikî êgo bînî di xew de gewa wî coka avê cowa avê ji ser zîraeta wî na qut bû ya ser herdê wî na wê teklîna beyna wî ehlê wî de bêqut kirin ya jî kê wê jina xwe berdî ya jî kê emete newî hebî cariyê newîna wê we azad bikî yanî wê nexweşî jî bikevîna beyna wî ehlê wî ezbeta wî eşîreta wî na êgo bibînî di xew de ê di xew de bibînî ga coka avê qenal di mala wî re derbas dibî çiya ya jî di nav werzê wî bustanê wî bexçê wî de derbas dibî çiya belê dibe ew jî kê dibe eger qehrê wî siqintiya wî derdê wî hebî wê derdê wî bê derman kirin wê gî xêreke mezin êgo bînî di xew de gewa wî pêşiya coka ava wî hatiye girtin coka qenala avê piser de tê piser wî de mala wî de ya jî piser ersa wî de xaniyê wî de bexçê wî de tê ema dibînî ew cok sed li ber çêbû yê hatiye girtin ew çiya ew însan tefsidu aleyhî mezahîbuhu hatina wî na dehata wî dikevî meteresî dehata wî na wê xerab bî belê êgo bibînî di xew de gawa wî di coka avê de mîz dikî nizanî coka ku derê jî ama hûlo coka avê de mîz dikî weya jî kê dixew dibînî kete cokê ya jî tiştekî necis ta vê jî coka avê de ew çiya şîrova wê wê heramîn piser de werî xweş heramiyê naparêzî wê kevî nav heramiyê yanî malê wî wê heram bî belê ya jî kê nabenya pîreka wî jî belkî nexweş bibî belê ji xenî wê na jî kê guhdarên hêja êgo bibînî di xew de gawi cok hate girtin sed li ber coka ava wî hate girtin wê men'a hin kalo jî bêj wê çexê men'a wî ji heramî bêkirin belê ji xenî wê na jî guhdarên hêja dibe êgo di xew de bibînî gewa wî coka mala wî na hate girtin wê pîreka wî jê bixeytî ya jî kê wê qezenca wî na kêm bibî û wê ji bo vê jî kê gelkî biqeherî êgo bînî di xew de gewa wî cokê dikolî coka avê dikolî
Dikoli ama haftede nehar ki. Ve tişteki ne baş. Li rastveri. Aa. Bale. Yani çi insanı gobi bini da joka ave dikoli و haftede ne bi ve zahmetine rast be. Yakın. Bale. Gwedarin heja برنامه ما خونا ایروجی حتی ودره بخیر و خوشی بمینن با آرامی و آشتی و سلامتی بمینن به تندرستی بمینن جو که آوه مرو ببینیجی قنجه yani güneye girdin. Haydi. O tamam açtık. Emaneti Khudayba.